Navê Encûmena Niştimanî Kurdî bi navê Encûmena Bajarê Dirbêsiyê Gundewarê wê Encûmena Pekrewan Ciwan El Qutna Encûmena Bavê Hisên. Bavê Hisên yek ji endamê vê encûmanê bû ya xwediya proja netewî bû. Yanî Bavê Hisên kesayeteke pir dihat naskirin ji hemû aliya ve. Kesayetekî kurdperwer bû, kesayetekî li kêleka cîranê xwe bû, li kêleka xizmê xwe bû. Di hemû aliya de çi pirsgirêkên di herêmê de got vê derkê dihat wek bê bûyer derdiket tim berê me li Bavê Hisên bû. Bavê Hisên jî tim amadekirî bû di van sera de. Bavê Hisên tu jî gelekî astengiya bûn di vê qonaxa herî dawî de lê tim ji mer jî radigihan keskî nikaribû rawestan ze ser vî karî wî. Li ser kar û xebata wî a got proja netewî bû, proja Berzaniyê nemir bû. Ji ber ku ev al û proja wî ne proja ti kesî ye. Projak a kurdweriyê ye, a kurdweriyê ye, a tokeşriyê ye. Bavê Hisên tim û tim amadebûna xwe ji xwe re û cîranê xwe re hazir dikir. Bûyerên ê herî nêzîk di herêmê ku derdiketin jî bi awayekî aştiyane ew bûyer got nenixand. Bi awayekî aştiyane ew bûyer çareser dikir. Tim û tim malayî vekirî bû. Weke malbat perwerdekirî bû. Çi ji nêzîk ve çi ji dûr bû. Yanî bavê Hisên hêjayî got ku ana got mere bijna xwe li ber wî bitewîne. Bi rastî jî yanî wexta ku vê siba zû got ev nûçeya xemgîn got me koçkirina wî bû nûçeyeke pir xemgîn e. Dilêşî bi dilêşî wilo got bî. Yanî me mirine yanî qonaxeke her kes dibê gotêr derbas be. Got sînor ji her tiştî vekê bê danîn, ber sînor ji mirinê re nayê danîn. Sînor a mirinê dî lê weke insan weke kes derê, weke laş derê lê ew insan nav dimînê, namak wê dimînê. Yanî di vê derkê dî ji dî em dikarin bêjin em sozê didin vî hevalê xwe, em ê tim berdewam bin li ser wê riya got şopan bi awayekî belkî berferehtir û xurttir jî. Bavê Hisên Hêjayê Gomere wek gotinek dîrokî li derheqî di vê derkê bêje. Got em beşdar in li vê hanê li vê xeta a got tema tev digot em zanin. Dîrok dibêjê mal derê hin derê can derê pir derê lê mêranî derê her tiştî ev derê. Gelê Kurd pir wek bê mal danî. Bi hezarê cara koçberî çêbû. Lê û pir me bi qurbanî jî danî. Pir ji me çû. Lê mêraniya kes nî dihatin mêraniya vî gelê Kurd bibe kes nikare mêraniya gelê Kurd bibe.